Mamê keça revandî ya bi navê Fatma Rifat Hesen, Kak Mihemed Cemîl bi min re ye. Kak Mihemed, cejna te pîroz be cejna qurbanê. Herçende cejn li we nexweş kirin bi revandina Fatma lê cejna te pîroz be ya te û ya malbatê. Tevaya Kurdên me yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê derbiderkirî jî pîroz bê. Eger tê ji min re behsa çîroka Fatma bikê, Fatma çawa mezin bûye? Bavê ji kengî ve emrê Xwedê kiriye. Eger tê ser jiyana wê bisekine çûçikayî ve em heta em bigihine revandinê. Kerem ka. Ehla ser heval ser serê min ser çavê min îda we jî pîroz be. Gelek spas. Xwedê ji we razî be. Ev Fatme rîska birakî me bû. Belê. Babik wefat kir evene bû heft heyst sal. Û jinka wî jî çû mêr kir. Evene bû heft sal ve zariyane wî cem min in, heft sal in. Belê. Û çîçkê em pê de ketin, me hilanî danîn, me mezin kirin û çîçkê mezin bû vene em bên emrê xwe bûne dev çar sal û xizmetê xakê û birêk dikir. Em bên serî van dişişt, kincî vana dişiştin, em bên lê dikirin, em bên diçûne mektebê, qelemî vana, defterî vana vê re doxir dikirin. Ê vê gavê hatin hevala di sê neqle hatin pêşê me re derbas dibe tim li hemberê me disekinin û bi qîskê ve dinêrin. Û rojê em çûne em bên şixul ez û wê qîzkê û lawkê meydin. Em nîvro hatin me em raketin gotin qîzik li derî malê şehetan de rakirin û kirine seyarê û birin. Heval hevene ne qanûn e, hevene ne mero ev dê Kak Mihemed, Kak Mihemed bes li vê dê. Kak Mihemed dema ku hûn çûn we çi wê keçikê çi şixul dikir? Yanî bi çi as zehmetiyekê we ew xwey kir. Ji derê malê revandin û mala we li ku dirê eger tê enwan bi kamil ji min re bêjî. Yanî çawa revandin? Pêngav pêngav, xitwe bi xitwe. Royê tîrî nîvro, ro nîvro bû. Em ji hol hatin nîvro, em çûn hindir raketin, em ti Rifhet rûniştine, ti Rifhet. Belê. Em ti Rifhet rûniştine komînê ê Dewsê. Em komînê Dewsê rûniştine. Em hindir raketine û qîzik ji derî malê û keçika xwe di xaka xwe din cem bû got beziyan qîzik girtin şehetan dikirine makînê û revandin. Baş. Ev kîja rojê bû? Tarîxa wê kîja beriya çend roja bû? Tarîxa revandinê. Tarîxa vênê roja Ehedê, Ehedê. Roja lehde. Belê. Belê. Baş e kak Mihemed yanî piştî ku revandin hûn çûne ku derê we mutabaa kir we Erê. Belê, kirim ka. Em çûne komînê Dewsê. Me got keçika me hane hane yekî revand birin got herne meclîsê. Em çûne meclîsê. Em çûne kontonê. Me ti dernehiştin li me namînin, li me namandin. Got em nizanin hew dibe em nizanin ku ye hew dibe em nizanin ku ye. Vê gavê heta niha em nizanin ku ye. Baş e kak Mihemed bes piçikî paş de vegerê. Ew kî bûn ê ku dihatine pêşiya mala we li qîska we dinerîn lê dimeyzandin yanî plan xwe te dayîn ku wê birevîn. Ew kî bûn? Naskirî bûn? Ciwan, ciwanê rojger, ciwan. Ciwanê şoreşger. Ciwanê şoreşger. Yanî bi hişkere bi ronî re dihatin muraqeba mala we dikirin ji bo revandina keçikê. Eywa, eywa, eywa. Eyn wilo. Baş e, eger tê kak Mihemed yek bi yek cihê ku çûyî te muracaa we kirî. Tu we nas dikê tu nava bêjî mesela kî bûnê ku tu bara rûniştî te daxwaz ji kê dikir û çi ji te re digotin? Bersiva ji te re çi bû? Navê wî diçûbû, navê xwe Hemûdê diçûbû. Navê xwe Hemûdê bû. Ez zanim wî nas dikim, navê xwe Hemûdê ye. Belê. Ev ku derê bû, yê kîja daîrê bû? Ev e nizom ti Rifha rûniştine. Belê. Ez ti Rifha rûniştine. Baş niha hûn ti me'lûmatê we ser mesîrê keçikê heye? No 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 nihayî em nizanin ku sefiya li ku derê me re dibên em derine kîjan daîrê dibe em nizanin. Em dê kî zane te dibe em hew dibêne îşê me hew dibêne îşê me te em ku de herin. Em ji kê pirs kin? Em ji kê pirs kin bê neyşê me? Baş e kak Mihemed niha banga te daxwaza te çi ye tê rû li kî dike banga xwe li kî dike ku vegerîne bi taybetî mesela Mezlûm Banga min belê. dikime cirênan ê em çi Cinêran de ez dibêm bila Mezlûm Ebdî vê keçikê vegerîne û bila li biraka û xakê tîmar ke û vê gavê îstîxwa xwarin em bên kes nikane xizmetê kê jinkê min jî wele dextê vê re şekirî vê re em bên em nikanin yanî wênê çîçkê gîştibû û xwe xaka xwe û birakê xwe tîmar dikirin. Va hatin rakirin birin teyê em ke ço bikin li haliyê. Dengî me Mezlûm Ebdî gîne xêra te be bila vê qîskê ji me re vegerîne û emrî xwe dev çar sal in. Dev çar sal in ne wexta xwe û sîlehê rake ne wexta xwe û ew ew mesele vene em bên ve qîske şona dêkê ye. Ve qîzke şona dêkê ye, em bên dêk ji nava qiçka rakirin, evene ne qanûn e yanê. Belê. Gerek evana bi xwe ege vê qîzkê bigota ez ke herme nav we jî, gerek evana bigota xak û birakê xwe xwe dan ke. Kak Mihemed, Kak Mihemed her du xwişk û birayê wê nekê piçûçek. Kak Mihemed, tiştî din naxwazin. Kak Mihemed, yanî em bêjin wed'ê xwişk û birayê wê piçûçikê ku bo îhtîmam bi we dikir. Ew çi ji we hatiye ev çend roj e ku xwişka we ya mezin ne li malê ye. Ew çi dibêjin? Min fehm nekir. Her du zarokê piçûçik, bira û xwişkê Fatma. Te got do hene îhtîmam bi we dikir ew xwê dikirin. Ew wed'ê we çi ye piştî revandina xweha we? Tim dida girîn û tim em bên dibên bila xakê me were çûne meclîsê ser de da girîn, çûne komînê ser de da girîn, gotin bila xakê me were û mektebê me em diçûne mektebê qelem defterî me doxir dikirin niha kî ke me re doxir ke. Gelek spas ji bo kak Mihemed Cemîl Mamê Keçarevandî ya bi navê Fatma Rifat Hesen ku tu min re bûye bi hêvî ne ku biraziya te vegerê.